Ev çend carin û av li ser bajarê Hesekê û Tiltemirê tê birîn ya herîdawî jî boriya avê ji ber şer û pevçûnan hat şikandin û rewşa welatiyên gundê Umilkêv ji ber wan şer û pevçûnan metirsîdar e. Li gorî nûçekanê Radwarê Basko dezgeha avê ya li Hesekê dest bi çeksaziya boriya avê ya li gundê Umilkêv li gundewarê Tiltemirê kirin ku di encama şer û pevçûnan di navbera grûpên çekdar yên bi ser Tirkiye ve û Qesedê de ew borî şikest. Ji ber vê yekê ev çend rojin û av li ser bajarê Hesekê û Tiltemirê tune ye. Beriya niha jî di encama şer û pevçûnan de wêstgeha elektrîk ya li bajarê Tiltemirê nêzî gundê Umilkêv dihat armanc kirin û bajarê Tiltemirê bê elektrîk dima. Ji alî xwe ve jê derên xwecihî ji Radwarê Bas re ragihandin ku rewşa sivîlan yên gundê Umilkêv li Bakurê Tiltemirê metirsîdar e ji ber topbarana bê serûber ji alî grûpên çekdar yên bi ser Tirkiye ve. Di nehê cotmeha borê Tirkiyeyê êrişê li ser Rojavayê Kurdistanê kir û herdû bajar Serêkanî û Girêsipî kontrol kirin ji wê demê ve û ta niha şer û pevçûn berdewam in du encama wê yekê de 300,000 kes derbûn û bidehan bûne qurbanî û niha jî her dem û demekê av û elektrîk li ser welatiyan tê birîn.